Rojiya meha Ramazanê dest pê kir. Xwarinên fitar û paşî vê jî carekî din hatin rojevê. Pispor hişyarî didin û dibêjin divê kesên rojî digirin di fitar û paşî vê de xwarinên giran nexwin. Goşt, kartol û xwarinên bi vî rengî jî divê di şûna sorkirinê de bên kelandin an jî di ızgarayê de bêne çêkirin. Rojiyê de berê bardakî di bardak gerek merev av bixwe. Paşiyê şorbekî taskî şorbe. Goşt bira bavê jî firinê ya jî ızgara bike yani mangal bike. Goşt zaten yağlı yani. Yağ pêra heye. Em dîsa yağ dikin, sor dikin. Ew tiştî yanlış yani. Ne başe? Bijîşk jî kesên ku duan de nexweşiya dil, şekir û tansiyon hene hişyar dikin û dibêjin beriya ku rojî bigirin, divê biçin ba bijîşkên xwe û heta bijîşk destûr nedin, divê rojî negirin. Nexweşî dil, nexweşî şekir, nexweşî gurçika û mirovê ser 5 salî re belakî rîska wan hîn zêde ye gerek berî rojî bigirin ve doktorê xwe re bipeyivin. Gorî wê gava ji wan bibêjin kî hûn karin rojiyê bigirin, gerek hûnî bigirin. Gerek gorî heşê xwe rojiyê negirin. Bela havînê û germî zêdetir e, gerek kincê wan berî her tiştî tenik bin. Gerek rengê vekirî bin, em spî hîn bêtir e. Eşhedü en la Bijîşk dibêjin kesên nexweş bin pêwîst e teqes bêyî paşîv rojî negirin. Ji ber ku ev yek dibe ku nexweşiyên mezintir jî bi xwe re bîne. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ev xwarinên ku ew qas xweş xuya dikin dibe ku ji bo tenduristiyê ne baş bin. Pispor dibêjin kesên ku rojî digirin divê ji van xwaronan kêm bixwin. Gönül Morkoç, Rûdao, Amed.